د دەستپێکردنا وەرزێ نوێ پەروەردەییە لە تورکیە و باکوورێ کوردستانێدا سەندیقایên پەروەردەکاران و ئاکتیڤیستên zimanê Kurdî rewşa perwerdeyiyê û kêmasiyan ji bo Kurdistan 24 nirxandin. Rêveberê duyemîn şaxa sendîkaya Kedkarê Mamosteya Eğitim Sena Diyarbekirê Fesih Zîrek balê kişand ku li gel gelek kêmasî û pirsgirêkan li Diyarbekirê 28,000 mamoste û 100,000 xwendekar dest bi werzê nû dikin. Ver zarok bey ku bi zimanê dayika xwe perwerdeyê bibînin mixabin îsal jî dest perwerdeyê bikin. Dîs li gel wê gelek kêmasiyê dibistanan gel kêmasiye fergehan di her fergehkê de zêdetir zarok hebûnawan bi taybet dibistanê navîn de û dîsa di serê dibistanê de di vê serdemê de da destpêkirina serrastkirina dibistana weke pirsgirêkê li pêşa me ye. Dîsa pêre pirsgirêka kantîna bikaranîna wê di wek pirsgirêkê li endamê ye. Çalakvan û mafxwazên zimanê Kurdî balê dikşînin ku dewlet di bicîkirina wan mafan ku nas kiriye de jî di rû tev digere û radgihînin ku heta mafê zimanê Kurdî bê naskirin û bicîkirin dê têkoşînên xwe berdewam bikin. Yani mafekî gelekî biçûk wek derza bijarte mesela heftê 2 saatin duwir jî de dewlet di rûtiyê dike. Yani mamûrê wa yani karmendê wanî heremî wek müdîrê mekteba û mamoste û gelekî din heta wezareta guvî karî dadkeve walî parêzer wan hemû yani pirsgirêka ji bo dê û bav Kurdî hil nebijêrin heta niha gelekî pirsgirêk derxistine. Lê ji bo me em serî de dibêjin yani ev temam gavekî biçû çike. Lê ev ne çareseriye ji bo pirsa zimanê Kurdî. Zimanê Kurdî divê bibe zimanê perwerdê û zimanê Kurdî divê bibe zimanê fermî. Li Tirkiye û Bakur li gel kelecana destpêkirina werzê nûyê perwerdehiyê ji aliyê din da jî kêşeyên di perwerdehiyê da di pergala perwerdehiyê da jî hatin rojevê ji aliyekî ve bi 100,000 zarokê Kurd hê jî li Tirkiyeyê nikarin bi zimanê xwe perwerdeyî bibînin. Ji aliyê din da li Tirkiyeyê bi giştî malbat bi fikarin ku ew ê çawa pêwîstiyên zarokê xwe bicî bikin. Sidiq Eren, Kurdistan 24, Diyarbekir.